Serkeftin ne hêsan e, lê teqez e. Serdil Akdağ. Li her aliyê cîhanê dewletên dagirker li dijî netew û kesên ku hewl didin demokrasiyê pêk bînin êrîşên hovane dimeşînin. Kesên ku bi salan e li her aliyê cîhanê ji bo hemû gelan dibin hêvî, ji aliyê dewletê ve hedef tê nîşandan. Cihê ku dewlet nikare wan kesan ji aliyê fîzîkî ve tune bike, hewl dide bi girtina xebat û daxwazên wan asteng bike. Mînakên vê yekê li her deverê cîhanê tê jiyîn. Bi taybet jî jin herî zêde bi êrîşan re rû bi rû dimînin. Aktîvîst, rojnameger, nivîskar û siyasetmedarên jin ên ku hêjayê xelatê tê dîtin ji aliyê dewletê weke Îran, Tirkiye û Efganistanê ve yan dîl tên girtin an jî neçarî penaberiyê tên hiştin. Lê ne dîlgirtin ne jî sirgûnkirina jinan nikare pêşî li têkoşîna van jinên berxwedêr bigire. Xelata Aşîtî ya Nobelê yek ji xelatên herî navdar û watedar a cîhanê ye. Îsal Nêrgiz Muhemedî ji ber çalakbûna xwe ya di şoreşa Jin Jiyan Azadî de û xebatên xwe yên dijî darvekirinê hêjayî xelatê hat dîtin. Nêrgiz Muhemed a ku divê niha li kolanan karibûna serbest bigeriyana di girtîgeha Îranê de dîl tê girtin û ji ber ku girtina porê xwe red dike nayê tedawîkirin. Nêrgiz Muhemed a ku heta niha 13 caran hatiye girtin û niha jî di hucreyê kesî de tê girtin peyamek şand û wiha got, Weke gelê Îranê em demokrasî, azadî, mafê mirovan û wekheviyê dixwazin. Komara Îslamê li pêşiya vê daxwaza neteweyî astengiya sereke ye. Em hewl didin da ku rûmeta Îranê û rûmeta mirovahiyê ji nû ve zindî bibe. Serkeftin ne hêsan e lê teqez e. Nêrgiz Muhemedî bi peyama xwe ya Serkeftin ne hêsan e lê teqez e dibe dengê hemû jinên berxwedêr. Em ji Îranê vegerin pergala Tirkiyeyê. Free Press Unlimited xelata rojnamevana herî bi biryar da hevseroka Komelaya Rojnamegeran a Dîcle Firatê. Dîcle Muftuoglu ya ku li Girtîgeha Jinan a Sîncanê ya li Enqereyê girtiye. Dîcle Muftuoglu ji girtîgeha nameyek şand û ev tişt parva kir. Dê rastî di tarîtiyê de nemînê û çapemaniya azad bêdeng nebe. Ev peyama Dîcle ya ku salî nûdî heta niha tê dayîn nîşaneya biryardariya çapemaniya azad e. Ji ber vê biryardariyê ye ku Dîcle di nava çar dîwaran de jî rojnamegeriya xwe didomîne. Wek tê zanîn bi desteserkirina hikûmeta Afganistanê ya ji aliyê Talîbanî ve jiyan ji jinê re bûye zindan. Talîban bi her biryara ku girt şert û mercên vê zindanîbûnê girantir kir. Jinên wek Jamîla Afganî ku bi salan e jiyana xwe xistiye xizmeta jinên welatên xwe, bûne hedefa sereke yên Talîbanê. Jamîla Afganî ji ber ku hewl dida jinên ku hêza wan hatiye xesibkirin li hêza wan vegerîne, di nava xebatan de bû û ji ber van xebatên xwe hêjayî xelata Aurorayê ya şiyarkirina mirovahiyê hat dîtin. Jamîla Afganî ya ku niha neçar maye terka axa xwe bike, bi biryardarî xebatên xwe dimeşîne. Li Tirkiyeyê ne tenê rojnameger û aktîvîst, her wiha kesên ku ji bo siyasetê tên hilbijartin jî tên girtin. Ji vî aliyî ve hişberiya Tirkiyeyê ya demokratîkbûnê ji welatên dîn dijwartir e. Niha bi sedan siyasetmedarên ku doza aşîtî, wekhevî û demokrasiyê dikin dîl girtine. Siyasetmedarên wek Gulten Kişanak ku bingeha siyaseta wekhevî afirandine bi dehan sal in di hedefa dewletê de ne. Niha jî tevî ku cezaya wê ya ku deraza Tirk lê biriyayî qediyayê jî nayê berdan. Ji ber xurtbûna têkoşîna wê dema rêhevalên wê banga berdana wê dikin, di heman demê de soza berdewamkirina berxwedana wê didin. Huda Kaya ku yek ji siyasetmedara wekheviyê ye bi hinceta vala ji aliyê çaremîn Dadgeha Cezaya Silhiyê ya Enqerê ve hat girtin. Huda Kaya ya bi salan e dibe hedefa akp û MHP'ê di peyama xwe ya ewilî de ev tişt got, Dilê min her tim bi we re ye, bi aramî û hîvî ye. Îbadeta herî mezin parastina heq e. Ev çend navên ku me li jor rêz kir, tenê çend mînak in ku bûne hedefa dewletên mêrperestî. Lê dema em li peyamên wan ên ku dane dinêrin, dibînin hemû cîhan jî li dijî van jinan rabin, nikarin serî bi wan bidin tewandin û wan jî riya ku dane pêşiya xwe dûr bixin.